پشتی رێزگارکردنا ڕووبرەکە مەزن ji gundewارê Kobanê ji destê çekdarên dewleta Îslamî lê tanûha pêleke mezin ve negeriya welatê xwe. Sedema ku ew dibêjin li dûrî kemîra wê hêzin yekîneyên parastina gel wan neçar bibe eniyên şer. Vî tiştî hêzin yepekê tune dikin. Li aliyê din nelhevbûna tevgera siyasî yek ji sedeman e û hêjmarek ji gundan tanûha nehatî rêzgarkirin li gel hebûna maynan di hindirê bajar û gundewarê wê de. لانه داعش قندي مالي وام دوازن ولاتي ما يجيشكي اوفا ببي وداعش جمع دركه في هره ومحكسك ولاتي خو بقرن وصل ملكي خو وعرضي خو رنن وباتشتاجي جمع تشاشي نبي خوش اول شيء ترى ان شتري كمان كوبوني مثلا مرنا قردن داس براي خوين مرنا قردن ام پریشان بن ام بقرن چبخون ام بقرن چبخون ام بقرن اوبلش کوینن ام شتاش کوینن تبعت دا طالان بود شو اگه در مال ماذا مرين اگه برینه من کوره Penagaha afat bêhtirî 15,000 welatî têda jiyana xwe derbas dike û her kesek heştê û pêj lêreyê Tirkî distîne ji bo pêdiviyên jiyanê ji xwe re bikire ji supermarketa ku têda hatiye vekirin. Lê li gorî welatiyan ku ev yek têra wan nake li gel buhabûna pêdiviyên xwarinê di hindirê kampê de. ومعيشتي ماجي فر بر نرنده حتى تشتي فير كي بميدا جيباي ام صوتك موس كنا ببيس دو بينجا كوتي سوري ونون تكرنا نين تكرنا بس دو بينجا كوتي سوري ومعيشتي مره وافي نوكي Nêzîkî 4,000 qutabî divê dibistanê da dewam dike li gel tinebûna pirtûkan ku Îtîlafa Sûrî tanûha nedayî wan lê nexweşxwana ku di vê kampê da hatiye vekirin ew ranaweste û 24 demêjmaran ew li ser karê xwe ne. Da acil doktoriyê me hene 24 saata xizmeta miletî Sûriyê dikin ê Kobaniyê dikim. Yekî daxilî hê î hindir yek jî î zariya heye. Li vê derê ku doktorê me tune royê 5 erebe dibine Sûrûjê ku ê doktorê Sûrûjê tune bin em dişîne riha. Penageh rûbira xwe 105 şembil erde têda lîzgeh û navendên fêrkirina kar hene. Li gorî rêveberiya vê kampê ku wê her malbatekê 100 metr zevî jê ra derkeve ta dikaribin baxçekê ji xwe ra biçînin ji bo misogerkirina pêdiviyên xwarinê ji wî baxçeyê. Çiqa ji welatiya ra werê pêşkêşkirin lê dimîne gilî û gazincê wan bi dawî nabin ji ber ku ew li dûrî welatê xwe ne û çavê wan li benda rêzgarkirina Kobanê û gundewarê wê bi tevahî ye. Welatbekir, Orient News ji kampa Afad li bajarê Pirsûsê.